Li vir de wextê ku dîtîn çend diçe hêzên ku serokatî ava kirîne mezin dibin, çend diçe milet zêdetir serokatî nas dike, xwestin siyaseta qirkirinê li ser serokatî bidine meşandin. Li şexsê serokatî de milet, miletê ku fikrê serokatî nas kiriye yê ku xwe fikrê serokatî dide meşandin êdî wî miletî qir bikin. Ew hêzên ku hatine avakirin li ser fikrê serokatî wan hêza winda bikin, tune bikin. Li hemberî vê yekê jî, li hemberî vê siyaseta qirkirinê jî em bînin pêngavek hate lidarxistin. Pêngava ji bo azadiya fîzîkî ya Serok Apo hate lidarxistin. Li vê pêngavê jî de jinê jî rolekî xwe gelekî mezin leyîst. Yanî em bêjin wek jin ji ber ku heke heta niha îrada jinê hatibû tinekirin. Di beriyê de di dîrokê de jin pêşenga civakê bû. Jinê em bêjin dîrokê ji jinê dest pê dikir. Her meselen em bêjin civakê pêşenga wê jin bû û jinê ew civakê bi rê ve jî dibir. Lê wextê ku wext derbas bûyî û zihniyeta zilam ser jinê hate meşandin, hîde hîde ew îradeya daxilê jinê de hate kuştin, hîde hîde xwestin jinê bi îrade bikin, dîroka wê bidine windakirin û silta xwe bidine ser jinê. Wextê ku wisa bûyî jî hîde hîde rastî jî jin temisî em bêjin. Jin heta hingî de merheleke gelekê mezin hewya jinê de hate temisandin. Piştî ku serokatî ev rêxistin ava kirî, piştî ku fikrê serokatî hatiye naskirin, em bêjin serokatî li rêxistina ku daye avakirin de em bêjin azadiya jinê, dîroka jinê kire tiştekî herî esas li bingehê avakirina vê rêxistinê de. Li vir de li ser fikr û felsefê Serok Apo jinê jî karîbû xwe bide avakirin careke dîtirê. Ew hêza ku daxilê wê de hatiye windakirin careke dîtirê derkete holê. Em bêjin careke din dîroka xwe vegeriya. Fêhm kir ku li dîrokê de jin çi bû, jinê çi kiriye. Jinê ku li dîrokê de li ber xwe dayîne hatine naskirin. Li vir de em bêjin jinê li ser milê xwe wek ferz dît ku çawa îro serokatî jin rakiriye, êdî jin jî bi serokatî ve rabe. Ji ber ku barê herî mezin niha li ser milê jinê azadiya serokatî ye. Di vê pêngavê de em bêjin gelek astengî têne kirin. Ev pêngava ku hatiye meşandin ji gelek cîha ve astengî têne kirin. Ew însanê ku pêşengtiyê ji vê pêngavê re dikin, ew însanê ku derdikevine qada û bi her awayî jî çalakiya dikin, hemû jî di bin xeteriyê de yîne, hemû jî li bin tehdîdê dewleta Tirk û hevkarê wê de yîne. Lê dîsa jî em bêjin tiştekî ku însanekî bi fikrê serokatî hatibe rêxistin kirin, tiştekî ku jê bitirsê nîne. Em dibînin niha li cîhanê de bi vê pêngava ku hatiye avîtin ji siyasetmedara bigirin, ji feylesofa bigirin, ji zaroka bigirin, ji jina bigirin, ji her kesekî ku li kê dera cîhanê jî hebe azadiya serokatî nîqaş dike. Ev tiştekî gelekî mezin e. Niha ev gaveke wisa mezin hatiye avîtin, pêşengtiya jin e. Her gaveke îro li vê pêngavê de tê avîtin, jin pêşengtiya wê dike. Wextê ku em bêjin li Şingalê miletê ku herî zêde xwe nêzîkî serokatî dibîne ji ber ku fikir û felsefê Serok Apo gelekî nêzîkî fikir û em bêjin felsefeyê êzidiyatiyê ne. Li vir de Jina Êzidî jî rolekî gelekî xurt leyîst. Em bêjin çalakiyê ku dayîne meşandin ji hemleya serokatî mîvanê mala te hemleke wisa nêv milet de hate çêkirin ku em bêjin hîn zêdetir serokatî bi milet bê bidine naskirin. Ji ber ku heta niha em bêjin miletê me yê ku ji kempa hatiye li bin siyaseteke wisa qirêj de deh sala mayîne ne tiştekî kêm e. Êdî Tevgera Azadiya Jinê Êzidî wisa ev bar ji xwe re rakirin û ev însanê ku niha ji kempa ve gerin êdî tirê gereke ew jî serokatî nas bikin, gereke ew jî fikrê serokatî nas bikin. Heval xwe jî her sê semînerên me dawî bûn. Heval her hevalekî yanî axaftinê wî ser van semînera dixebe, nîqaşê wî ser hebe dikarin herin. ئێمە گەر ئاماژە بۆ بکەین باسی خاڵێکی جوانتان کرد ئێمە چۆن ئاشنا بین بە فکری ڕێبەر ئاپۆ وەکو ژنان چۆن وەکو هاوڕێیەک بین یعنی ڕێبەر ئاپۆ خۆی ئەڵێڵێ کاتێک ژنان لە من نزیکە بن من ئەتوانم ئەفسانەیان لێ دروست کەم یعنی ئێمە سێری ئەو ژنانە بکەین کە ناویان نەماوە ئەوانەی لە مێژووە بوونیان هەیە ئەگەر چەند ناوێکی کەم بزانین. ئەوانیش بەهۆی کار و هەوڵدانیان بۆ بۆ ئەوەی کە نازنامەی ژنان بهێڵنەوە بۆ ئەوەی هەوڵ بدەن کار و خەبات بکەن بۆ بەدەستهێنانی ئازادی و مافی یەکسانی. بەڵام لەگەڵ ئەوەشا ئەزانین کە بە شێوازێکی ڕاست و دروست نەیانکردووە چونکە دووبارە کەوتوونەتەوە خزمەتی سیستەم. بەڵام کاتێک ژنێک بە فکری ڕێبەر ئاپۆ ئاشنا دەبێ دەتوانێت ببێ بە ژنێک کە کۆی ئەو سیستەمە ڕەت کاتەوە، کۆی ئەو ئەقڵێتە پیاوسالاریە، کۆی ئەو خراپەکار و شەڕە تایبەتانەی کە لەسەری کراوە، کە ئێمە چەنەها نموونەمان هەیە کە هەڤاڵانیش لێرەدا ئاماژەیان بە ژنانی گەریلا کرد، ئێمە نموونەی شەهید ساکینە جانسزمان هەیە، نموونەی شەهید ناگیهانمان هەیە کە بەداخەوە بە شێوازێکی زۆر ناڕەوا هەردووکیان تیرۆر کراون، لەبەرئەوەی مەترسییەکی گەورە بوون لەسەر کۆی سیستەم. ئەی ئێمە لە ماوەی 24 کاتژمێرەیا چەند چی ئەکەین؟ لە ماوەی تەمەنی خۆمانا چی ئەکەین؟ چۆن ببینە وەڵامێک بۆ ئەو هەموو خەباتە، بۆ ئەو هەموو کارە، بۆ ئەو فکر و بیر و ژیانەی کە ڕێبەر ئاپۆ بۆ ئێمە تەرخانی کردووە؟ بێگومان ئەوەش بە یانی بەو ڕێگە و شێوازانە بێ کە ئێمە زیاتر خەباتەکەمان بەرەو پێش بەرین، شێواز و ڕێگەی جیاواز بگرینە بەر کە تاوەکو بتوانین هەم گوشارێک لەسەر دەوڵەتانی دیکە بە تایبەت وڵاتانی زلهێز کە دەستیان لەو پلانگێڕییە هەبوو و هەروەها وڵاتانی داگیرکەر کە بەردەوام ئێستاش ڕێگا و شێوازی دیکە دەگرن بۆ لەناوبردن و بێهێزکردن و لاوازکردن و هەروەها سەرقاڵکردنمان بە شێوازی دیکە ئیتر بە هێرش و داگیرکاری بێ یاخود لە ڕێگەی شەڕی تایبەت و شەڕی نەرمەوە بێت لە ڕێگەی ڕاگەیاندنەکانەوە ئێمە دەبێ ببین بە وەڵامێک. ئێمە زۆر بە یەکتری ئاشنا نین، بەڵام ئەم جۆرە خەباتانە ئەبێتە هۆکاری ئەوەی کە ئێمە بتوانین زیاتر بە یەکتری ئاشنا بین، زیاتر بتوانین فکرێکی هاوبەش، فکرێکی هاوسەنگ لە نێوان یەکتریا پێک بێنین تاوەکو بتوانین خەباتەکەمان بەهێزتر بکەین و ئازادی فیزیکی ڕێبەر ئاپۆش مسۆگەر بکەین. Gelekî muhim e îro eger em ciwanên Êzidî, ciwanên Şingalê li bin her şert û mercekî wisa ne kê zehmet de em karibin hev kom bin, taybet rewşa serokatî girtina dest yanî ev ya ji me re gelekî muhim e û cihê kêfxweşiyê ye jî rastî. Yanî di taybetî em bêjin ciwanê Şingalê nihanekê xwe fikrê Rêber Apo perwerde kirine. Yan jî nihanekê rêxistinê Şingal de hatine avakirin rastî jî saya fikrê Rêber Apo îro em gihane vê rojê ku komcivînekî vî rengî çêbibe. Yan jî em karibin taybet wek jinên Êzidî bibine xwedî şêwrekê, bibine xwedî îradekê, em hêza xwe derxine derve. Êdî niha bêjin her kes zanê jina Êzidî ne ev jina berê ye 24 saetan malê de bê yan jî tenê xêlî bi serê wê de were ye kirin ne ew jin e. Her kes vê ya zanê. Lê heger wek nihanekê hêzê me yên YJŞ'ê hebene yan jî tevgera ciwana Şingalê de hebayê tê rastî rewşa jinê Êzidî ketîn tê de ecêba yê ketibaye tê de yan jî yê jin li Cihên cuda hatibane şewitandin yan jî jin rastî jî her yekê bi hezarî du hezarî yî hatibane firotin. Nedihate firotin. Lê nihanekê em bêjin îşeke geleka mezin jina Êzidî kişande, xwediyê wê îşê ne. Îşa 2014 ya jina Êzidî kişandî bû hêzeke gelek ya mezin jina Êzidî re. Ev ya çawa bûye hêzekê rastî? Eger fikrê Rêber Apo nebayetê rastî jî ece me yê hêza xwe çi girtibayetê? Yan jî me yê çawa em ê karîbane gel hevrûnên me yê îşa hevdu godar kiribayet? Lê niha her ciwanekî vê derê rûniştî, her ciwanekî me yê Êzidî îro li vê derê rûnişte xwedî nêrînek e, xwedî fikrek e ji bo Serok Apo. Ev ya ji me re rastî jî gelekî muhim e heger îro em karibin xwe bigihînine astekî wisanekî ku em Rêber Apo nas kin. Ji ber Rêber Apo sekna Rêber Apo ya heyî ji bo civaka Êzidî seknekî pir cuda ye. Belkî havila ji nêv nêrînê xwe de anî ziman. Yanî yê ev maf daye jina Êzidî ku îro karibê hemberî dijminê xwe şer bike yan jî hemberî şerê taybet ê nav civakê de heyî karibê dengê xwe bilind bike fikrê Rêber Apo bû. Felsefa Rêber Apo îro wisanekê kire ku em karibin nihanekê li vê derê kom bibin. Ne tenê em vê derê kom bibin. Kî dera hebe em dikarin êdî wek jinên Êzidî xwedî biryar bin, xwedî hêz bin, em karibin wê derê de nêrînê xwe bînine ziman. Lê nihanekê ez bêjim rastî jî tecrîda ser Rêber Apo tê meşandin, îşkenceya nihanekê Îmralî tê meşandin. Em wek ciwanên Êzidî, wek civaka Êzidî. Em ji vêya ne dûrî ne heman tecrîd ser me jî tê meşandin. Îşkence nihaneke di Îmralî tê meşandin, ser me jî tê meşandin. Îşkence nihaneke di Îmralî tê meşandin, ev ya peyama wê ke ku rastî jî dewleta Tirkiye dixwaze gelê heyî bixe bin destê xwe. Siyaseta nihaneke dewleta Tirkiye siyaseta qirêj bi ziraftî dê meşandin. Dixwaze vî miletê hemî bixe bin destê xwe. Mesafa nêva rêbertî û civakê de veke, taybet ciwana iş rêbertî dûr bixe. Lê meelesef ev ya têrê nakê tê. Siyaseta dijminî daya meşandin, şerê taybetê ku niha dewleta Tirkiye li Îmralî daya meşandin, taybetî em bêjin Îmralî, ji ber ku cihê tekoşînê niha Îmralî ye. Cihê şerê herî dijwar niha Îmralî ye. Ji ber ku serokatî li wê derê de tekoşînê dike. Em jî nihanekê di Şingal de tekoşînê dikin. Fikrê Rêber Apo li hemberî dijmin em nihanekê di Şingal de tekoşîna xwe dina meşandin. Li vê rewşê de kombûnekî wisanekê derbekî herî mezin e ji dijmin re bila heval vê ferqê de bin. Ji ber kom civînekî vî rengî taybet jinê Êzidî di hevdu kom bûyîn hem wek YJŞ'ê hem wek jinên ciwan ev ya cihê kêfxweşiyê ye. Em careka di dibêjin destê we sax bê û em dibêjin jin jiyan azadî bijî Serok Apo bijî Serok Apo. Em jî di serî de xêrhatina we dikem em gelek kêfxweş bûn ku hûn îro di vê derê wisa hadir bûn. Em bêjin em weke jinên ciwan ê Şingalê îro em di vê derê kom biben û em ê komxebatekî wisa li dar bixin. Em hemû jî bi saya fikir û felsefeyê Rêber Apo ji ber wê jî em weke jinên ciwan em xwe deyndarê Rêber Apo dibînin. Ji ber wê jî em bêjin weke jinên ciwan em bêjin çi erk û berpirsyarî bikeve ser milê me em ê pêk bînin. Yanî em bêjin niha heya astekî me xwe rêxistin kiriye, me xwe perwerde kiriye ema hîç me baş xwe rêxistin nekiriye. Eger em çend xwe rêxistin bikin jî hîn kêm e û em bêjin Em çend perwerda wan jî bibînin hîç kêm e jî. Lê ema em ê hîç zêdetir bibînin jî û em ê xwe perwerde jî bikin, xwe rêxistin jî bikin û em ê bêjin keçikê civakê jî rêxistin bikin û em ê perwerde jî bikin û em ê fikir û felsefeyê Rêber Apo pê bidine naskirin û em bêjin eger em çi jî bikin hîç kêm e jî lê ema eger çend jî biçe em ê xwe perwerde bikin û xwe rêxistin bikin. Û em bêjin ji bo serokatî jî wek jinên ciwan ê Şingalê em bêjin çi erk û xebatî bikeve ser milê me em ê pêk bînin û em bêjin heyanî em rêbertiya xwe di nava xwe de nebînin di Şingalê de nemînin em ê bêdeng namînin û em rûnanîn û em ê her karî xebat didene meşandin. Yanî ez bêjim hedef û armanca me a ji vê komxebatê azadiya a fîzîkî ya Rêber Apo bû. Em bêjin rêxistinkirina a jinên jinê ciwan li Şingalê de. Ji xwe hedefa serokatiya û niha rixmî zor û zehmetiyê heke niha serokatî li nêv çar dîwara de ye. Û em bijîn saeteke xwe şexsî nafikirê hemû jî ji bo azadiya hemû jinên cîhanê û jin taybetî jinên Şingalê de jinê ciwanê Şingalê de ji ber exlebî em bijîn xeteriya mezin ha ser jinê ciwan e li xeteriyeke mezin re derbas dibin jî û ew jinê ciwan gelekê mihtacî fikirekî ne fikirê rêbertî yanî em bixwendin em nas bikin. Îro ez dijim ke ne ji fikrê rêbertî be, îro me nikarî weke jinê ciwan rixmî vê xeteriya ser me em karibin îro li vê dirê komxebatekî vî rengî em çê bikin wisa em bibine xwedan nîqaş xwedan nêrîn li vê dirê de. Wextê em dikevine bin destê êmêr de lazim ev fikrê rêbertî û fikrê yanî bi rêyeke me xwe ser fikrê rêbertî me xwe nas kirî me xwe ava kirî me xwe kiriye xwedan îrade em karibin mêr jî wisa meselen Em rêxistin bikin, em wî jî bînin ser rêya rast. Em xwe yanî kêm nabînin jî, em her bi vî fikrî em xwe mezinî dibînin jî. Û dîsa careke dî jî em xêr hatine hemû hevala dikin, hevalê dike zûr jî hatîn, hevalê Silêmaniyê. Hûn ser sera hatin, ser çava hatin. Gelek spas. Û bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Jin, jiyan, azadî.